Ev e pênc sal in ku dayika Xedîce ji Efrînê derbider bûye û li penageha Şehba tev hevjînê xwe di bin çadirekî de dimînin. Bîrwariyên dayika 72 salî hîn pê re ne ku omîda wê ji bo vegera cih û waran li Çiyayê Kurmênc her geş e, lûma wê kilîtên mala xwe hilanîne da ku rojekê dîsa pê deriyê xaniyê xwe veke. Hev kilîtino kilîtê di qopî min ne. Em vegerin Efrînê ez ê înşallah dîsa bo kilîtino qopî xwe vekim. Min tê de me qiçik bezin kirin, min xizmet kir, min der kir, va xwe hewş heyatino min ewê xwe min kir çêkirin. Ne ê bav kolon e, min bi ewê xwe çêkirin. Înşallah dîsa em ê biftilin Efrînê xwe. Ez ê va kilîtino li qopî xwe xînim û qopî xwe vekim. Di bîstê çileya 2018 de Tirkiye êrîşî Efrînê kiribû ku piştî 58 rojan ji şer û berxwedaniya şervanên Kurd tev gelê herêmê, artêşa Tirk û komên çekdariyên pê re di hejdehê Adara heman salê de herêma Efrînê dagir kir. Li gor çavdêriya Sûrî ya mafên mirov, jerkî Tirkiye Efrîn dagir kiriye, 300,000 kes ji rûniştvanên resen yên herêmê anku Kurd derbider bûne ku li şûna wan Ereb û Turkmen hatine bicihkirin. Şîrovekarê siyasî Îdrîs Hennan armanca Tirkiyê ji dagirkirina Efrînê wiha şîrove kir. Efrîn weke dergehekî sereke ji bo xeta Bakurê Sûriyê tê hesibandin. Ev xet ji bo Tirka, em bêjin ji bo dagirkeriya Tirka, xeyalên wan, xewnên wan yên berfirehkirina teritoriya dagirkeriyê yan jî avakirina Osmaniya nû muhim be yanê ji bo wê, ji bo wê pêkanîna wê projeyê muhim be ji ber ew qas jî Efrîn ji bo avakirina wê xetê dergehekî sereke hate hesibandin. Beşekî mezin ji derbiderên Efrînî li penageha Şehba ku tenê çend kîlometran dûrî Efrînê ye, dimînin. Hevjînê dayika Xedîce, Apê Reşîd, rojên şer tîne bîra xwe ku wî ta kêliya dawî li kêleka şervanan berxwe dabûn lê ji neçarî koçber bûye ku dîsa jî vîna wî ya vegerê heye. Demên ku tu derekê mezin dibê ciyan dibe ji bîrê te nare. Ji ber wê xitê bîrê me nare demê ku bav û kurê me me re me mezin dikin digu hava cihê we ye, arê we ye. Mekan û cihê we ye, mekanê we Kurda ye. Hewa tişta em xwe dizekî me xwe ciyan kiriye em ê vê bitir berxwedanê bikin ji bo ku em vegerin Efrîna xwe. Yanî Efrîn ji bîr nabe yanî. Pênc sal di ser dagirkirina Tirkiyê ji Efrînê re derbas dibin ku çiqas rewşa herêmê ser û bin bûye. Ji ber guhertina demografîk, sûc û binpêkirina mafên mirov, her wiha serdestiya komên radîkal tev artêşa Tirk. Lê belê bi sedhezaran gelê vê herêma Kurdî yên derbider çavê wan li riya vegerê ye ku nêzîk be ne dûr be.